Amadekariyên Cejna Qurbanê li nav kempên awaran sîmayeke cuda heye, çunkî rewşa wan bandorî li ser hemî biyavên jiyanê kiriye. Wiha kampêna mealemî miflis e û ne îrê di me li kampa de hene. Ne me karê wan nekirin. Çima? Îda me nîne li vê dirê. Me dîm çin malê dixwe îda ditirê. Em ê îda xwe kin bes gelekî me kêrî hene. Kêmatî we çi ne? Ê Xwedê ne xweş e li kempê de. Ne weke malê ye. Cejnên salên derbasbûyî di bîrdanka awaran de zindî mayne. Çunkî rehendên civakî û ayînî di cejnan de hene. Ma ne me tişkî zaroyê xwe kir, ne me tişkî îda xwe kiriya. Na van kampê teelê hewid îdika me nîne. Îdê me ji kî? Bab Xwedê eke hecacên me neçûbûn me nizanî ku îd e. Îdên me nîne. Îdên me ji kî? Tu ne ciwarê xwe bî îdika te nîne. Di nav kempan de awarên pêkhatên ayînî yên cawaz hene. Ew li benda vegeryanê ne da ku cejn û helkeftên xwe li malên xwe bigêrin. Me kulîçê me adir kirine, me kîka adir kirine bes wele gejneka me nîne li van kempa de. Me zê bi xwedê me vegerîn malê xwe bo ka berêm gejnê xwe bikin, gejna vê derê ya bi zehmet e gelek em aware li vê derê gelek bi zehmet e. Li parêzgeha Dihokê nêzîkî 850,000 aware hene, ji wan jî rêja herî zêde Kurdên Êzdî ne, ewên dî jî Misilman û Krîstiyan in bi ayînzayên cuda ve. Ew bi rêkên cuda cejnên xwe yên ayînî pîroz dikin. Cejn delîvek e bo xweşî û bexteweriyê. Lê bi gotina awarên nav kempan, cejna rasteqîne ya wan ew e ku ew vegerine ve ser cihên xwe û di êmnahiyê de cejnên xwe bigêrin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Keberto, Parêzgeha Dihok.